Silav rojbaş şevanno. Çend û çi hene me ji were amedekirina dixwazim pêşkêş bikim. Pêşî em bi vî dîmenê dest pê bikin. Velayet mar yardım kuru. Bütün devri velayet mar yardım kuru. Bütün devri ciranı mar kotini dira dülberu. Herkesine devri ciranı mar bu işe khiridiru. Serra nase khandana ruştama mar nasip kuru. Cenab-ı Hak kutarani kuru o zaman vinni kuru. Sahi merdan ali mar yardım kuru derini verdurma. Ya Rabbi, Yaradan'ın nuru aşkına, Muhammed Mustafa'nın nuru aşkına, Ali el-Velü'nün nuru aşkına, 12 imamların nuru aşkına, evliyaların, enbiyaların, velilerin, nebilerin, sadıkların, sıdıkların, gerçeklerin, pirlerin, erlerin, kefşi keramet sahibi olan zatların aşk-ı hürmet için bu ışığımız sonuna kadar daim eylesin. Cenab-ı Allah bizi bu ışıktan mahrum bırakmasın. Hem bu dünyada hem ahirette bu ışığımızı söndürmeyesin ya Rabbi. Cenab-ı Allah bize nasip eylesin. Hazreti Hızır Şah Medanlar keçi dalsız budasız nikuru. Em jî hêvî dikin ku bi wesîleya vê rojiyê bereket, azadî bibe para Kurdan û bibe para hemî milletên li vê dünyayê. Hevanno, nûçeyek ku em ê ji we re pêşkêş bikin ji Rojavayê Kurdistanê ye. Ez xeber bidim we piştî 23 rojan elektrîka Kobanî hat doh bi şev di derengiya şevê de elektrîk gihîş Kobanî beriya niha dihat lê qasê 5 deqe çêdibû radibû. Lê em pê dihezin ku niha hemî qablo, trafo, qabloyê ku elektrîk tîne, înternet tîne wê derê hatine xirabkirin ji aliyê çeteyan ve. Niha elektrîka ku hatiye Kobanî tenê qismekî Kobanî ye. Yani li çend taxên Kobanî elektrîk heye, li taxê din jî elektrîk tune ji ber ku qabloyan zirar dîtiye. Yani jî çetiyan ew qablo dizîne. İnternet jî bi vî şiklî ye. Yani motorê wan hene, hinekî pêdiviyê wan hene, wana dizîne birine. Çi dikin jî meriv nizane. Ecêb însan in. Cîranê me wisa ye. Yani Xwedê cîranê wisa kiriye para me. Niha dewleta Tirkiye eşkere dike ji ber ku ji wan pirs tê pirsîn kengê hûn ê vekişin ji Sûriyê dibe dema vekişîna ji Sûriyê û Iraqê hê nehatiye diyarkirin. Wezîrê Parasînê Tirkiye Yaşar Güler got hîn dema vekeşandina eskerên Tirk ji Sûriyê nehatiye. Aynî tişt bo leşkerên Tirkiye yên li Iraqê jî derbasdar e. Wezîrê Parasînê Tirkiye Yaşar Güler li ser pirsa piştî peymana di navbera hikûmeta Sûriye û Qesedê de rewşa ewlehiyê li Sûriyê çawa ye bersivekî bi vî şiklî da bi giştî niha tu pirskirêk xuya nakin lê belê dîsa jî vekişîn derketina me ya ji wan deran di rojeva me de tune ye. Ev yek hem ji bo Sûriye hem jî ji bo Iraqê derbasdar e. Tiştekî wisa niha em nîxaş nakin. Ê li ser vê meselê Hakan Fidan jî axifiye. Hakan Fidan hinekî berfiretir behsa Başûrê Kurdistanê dike. Gef li Maxmûrê, li Şengalê, li Qandîlê, li temamê Başûrê Kurdistanê gef dixwe. Dibêje em ê tune bikin. Vana termînator in. Yani tune dikin. Karê wan tunekirina Kurdan e. Ji bo vê avabûne dewleta wan li ser tunekirina Kurdan ava biye. Îjab nake tiştê ku tê zanî em dubare bikin. Lê ji bo merû bizanibe ku dewleta Tirkiye ji müzakereyan re, ji diyalogê re vekirînine ji bo merû zanibe ku armanca bi tenê a dewleta Tirkiye tunekirina Kurdan e. Ji bo merû zanibe ku di dîroka dewleta Tirkiyeyê lehevkirin asla çênabe. Di mantıqa wan de ev yek tune. Ji bo merû van tiştine bizanibe, îcab nake merû dîrok zan be. İcab nake merû ji siyasetê fehm bike, merû pispor be. İcab nake merû van aqsa zana be. Yani normal aqlê însanekî, zarokekî jî têrê dike ku hinekî Kurd bî, xwedî tecrübe bî, normal merûv pê derdixe ku bi dewleta Tirkiye re gûz parve nabe. Nemimkün e. Ew ê muheqaq hemî gûzê te ji te bigirin û te bixwin. Di dîrokê de tim wisa biye, ê ku li hember dewleta Tirkiye bi ser ketine, tim di serê Tirka da lê xistine ew kirine der ji axa xwe. Yani bi zorê hatine derxistin. Tirkiye bi riza dilê xwe dernakeve. Bi kotekî, bi zextê, bi zorê dewleta Tirk dikare derbikeve ji ber ku pir tirsonek e. Laş, pir tirsonek e. Aniha Kurd zorê lê bikin dikarin ji Bakur jî derbixin.
dikarin derbixin. Ew tenê daxifin. Bilif heye ceman, axaftin heye ceman, bawê dayişwarî tevdigerin, pir hovana êriş dikin, lê dema ku dikevin panîkê tirsê vedikişin. Dibe merov yani karakterê dewleta Tirkiye dibe em nas bikin, em zanibin. Aniha çi kirin? Serdestiya psikolojik bi dest xistin li Rojavayê Kurdistanê. Eşkere kirin ku wan ev operasyon pêkaniye erê eşkere kirin. Eleqa Şamê pêtune, eleqa Colanê pêtune. Colanê anîn îqna kirin, yan jî nîşan dan ku ew esas rola sereke dilîze, lê rola sereke plan, proje, mîmarê vî işê dewleta Tirkiye. Aniha serdestiyekî psikolojik bi dest xistine, dibêjin li Sûriye me terör me dawî li terorê anî, aniha em berê xwe didin Iraqê, êdî li wê derê jî em dawî li terorê bibînin. Terör qesta wan hevan nû pêşî ew ê Maxmûrê ji holê rakin, Şengalê, paşê ew berê xwe bidin Hewlêrê. Hedefa wan da Kurd hene. Başûrê Kurdistanê statûyayê dibe were girtin. Ez dibêjim îcab nake em bitirsin. İcab nake em bikevin panîkê. Aniha hêz zûye merov dikare hemî tekilî xwe bi dewleta Tirkiye re bibire. Milletê me komple ji heft heta heftê salî rabe ser piya û dewleta Tirkiye ji Bakurê Kurdistanê derbixe. Wê demê çi dibe ew ê dev ji Rojava jî berbidin, ew ê dev ji Başûr jî berbidin, Kurdistanekî serbixwe ava dibe û mafê Kurdan e jî. Ji ber ku tu vî şekî tu ew tiştek ku ji we re behs dikim, serhildana gel dikare serxwebûnê bîne. Serhildana gel tiştekî meşrû ye, çek û sîlah jî bikar nayînî. Ê çi dibe? Wê demê dunya jî mecbûr e qebûl bike. Milletê me serxwebûna xwe dixwaze. Bi Tirkiye re ne müzakere ne diyalog tu tiştekî jî naxwaze. Milletê Kurd dixwaze ji Tirkan cihê bibe, ji ber ku Tirk dijminê milletê Kurd in. Yani ez behsa millet nakim. Ez behsa milletê Tirk nakim. Ez behsa mantalîteya rêvebirên dewleta Tirkiye dikim. Navê wan Tirk in ji ber ku her kesê ku dewleta Tirkiye bi rêve bibe, navê wan Tirk e. Ji ber vê yekê dibêjim. Dewlet Bahçelî jî wisa dibêje, anayasa destûra bingehîn jî wisa dibêje. Yani ez behsa milletê Tirk nakim. Milletê Tirk jî mağdurê vê sîstemê ye. Dibe merov hinek rastî bêje. Ji Hakan Fidan çi dibêje? Wezîrê Karê Derve ê Tirkiyeyê li ser hebûna PKK ya li Başûrê Kurdistanê û Iraqê di televizyonekê Tirk de axivî, CNN Türk li ser mijarên di Rojavê de, Hakan Fidan îdia kir ku di demekê nêz de wê li Şengalê, Maxmûrê, Qandîlê guherîn çê bibin. Balkişan ser meseleyên li Sûriyê diyar kir ku piştî Sûriye dortê Iraqê. Ew hêvî dikin ku rêxistin ji meseleyên dawî yên li Sûriyê ders derxistibe, li Iraqê zehmetiyan dernexe. Ew bendewariya wan ev e. Yani rêxistin ji Sûriyê ders derxistibe çi ye? Yani pêşî çend rojan li ber xwe da zirar kirin û serê wan de hat lêxistin û dibê nekevin nava xetayekê wisa li Iraqê. Yani bixwe bê şer, bê xwîn em çi dixwazin bila mîna me bikin. Yani bixwe bila gora xwe bikolê, bixwe bila bikevin hundir û xweliya xwe jî bixwe bavêjin ser xwe bê problem yani. Li ber xwe nadî. Tucar. Çünkü te wextê li ber xwe da şerê Tirk û Kurda dest pê dike, em nikarin bikevin navê. Divê tu li ber xwe nedî. Yani piştî vê saetê şerê Tirk û Kurda nabe. De nabe. Em mirovê esîlzade ne, divê şerê Kurd û Tirka dernekeve. Na. Yani faşizma dewleta Tirkiye kengê bûye milletê Tirk. Mesela faşizma li Şamê, çeteyên li Şamê kengî navê wan bûye milletê Ereb. Ya tu berxwedana xwe li hember çeteyan birêve dibî. Çawa ku te li pira Qereqozayê li bendava tişinê te li ber xwe da û tu li ser ketî,
piştî tekoşîna çarmehan bi sedan çete hatin kuştin vê sibê imkanım çi bû ez li vîdeoyê xwe ê kevin temaşe bikim wan deman çi biye çi nebiye yani wê demê em balê dikişine ser van rojan vîdeoyê me 4-5 meh berê ê salek berê vîdeoya me ya 5 meh berê de em dibêjin li Helebê xeteriyekî wisa heye acîlen divê tedbîr werin girtin Colanî plan dike bi dewleta Tirkiye re bavêjin ser her du taxên Helebê 5 meh berê di vîdeoyê me de hemî hene yani me jî mîvanê me jî me bal kişandiye ser vê yekî ama vê derê tiştek dixwazim bêjim dewleta Tirkiye me digot çi şerên wextê ku çete dibin navê kîjan rêxistinî de be bila bibe hevanno çete ye di nava wan da Kurd jî hene çeteyên ku êrişê ser Efrînê ser Helebê kirin wan her du taxên Kurdan di nava wan de Kurdî însanên ku Kurdî diaxivîn jî hene li Başûrê Kurdistanê aha di nava hefta borî de bi sedan însan rabûne meş li derxistine bi sloganên Daişwarî û piştgirî didin êrişên çeteyên Şamê yên li ser Kurda Kurd piştgirî dide êrişên çeteyan vana ne ecêbin veya mantalîte ye ji ber vê yekî wextê ku tu weke mantiqeke modern nûjen seküler tu li ber xwe bidî li hember van çeteyan wan nayê manê şerê Kurd û Ereban e nayê maneya şerê Tirk û Kurdan e na ê êriş dike faşîst e ê êriş dike çete ye ê êriş dike kujer e tu xwedparêzî di vê dunyayê de bi qasî xweparastinê meşrû tiştekî heye ja anha azmûnekê din tê pêşiya me mesela Maxmûrê heye mesela Şengalê heye mesela gundên derdora Qandîlê heye ew ê çawa bibin Hakan Fidan ka em binirin çi dibêje pêşî li gorî wê em biaxivin Hakan Fidan pirsa gelo hebûna PKK ya li Iraqê jî wê bibe meseleyekê mezin wiha bersivan belê li Tirkiye tu qadên ku anha rêxistinê dagir kiribe tune ye lêbelê berova jî vê yekê li Iraqê axekî berfireh dagir kiriye rêxistinê pirsgirêk ji ya me bêtir êdî biye pirsgirêka Iraqê Iraq çawa dewletekê xwedî ser were ku wiha destûrê dide hebûna vê rêxistinê ez difikirim ku di demekî ne dûr de wê li van deran li Şengalê Mexmûrê Qandîlê guherînekî çê bibe Fidan her wiha destnîşan kir ku ew ê li gel her hikûmetekî li hember li gel her serokwezîrê ku li Iraqê were hilbijartin ew ê di nava tifaqê de bin bi hev re kar bikin heta dewleta Tirk sağ be hevanno li ser rûyê erdê ji Kurdan re huzûr tune aramî tune aviya divê em derekî not bikin yani ev dewlet muhakkak divê perçe bibe divê tune bibe divê piçûk bibe yani ji bo mirov hakikaten ji bo van tiştan bizanibe ku bi vî dewletê re müzakere nabe heqê Kurdan nayê bi destxistin ya îcab nake mirov ne dîrokzan be ne siyasetmedar be na mesela min tweetê de tiştekî par vekiribû ema deqekî binêrin vê dirê niha mesela çi eleqa ew ê pê heye yani Hamas mesela ev mirovê Hamasê ev ê hanê mesela ew serçetê ye ليس فقط في العداوة على الحدود والجولان وجبل الشيخ وريف دمشق وبدون نظر إلى سوريا النظام الجديد ما إن بدأ يتشكل ويتلمس خطاه الأولى ما الذي جرى؟ إسرائيل بادأته بالعداوة ليس فقط في العداوة على الحدود والجولان وجبل الشيخ وريف دمشق وبدهم ينزعوا السلاح من دمشق إلى الحدود مع فلسطين المحتلة
بل يريدون العبث بتركيبة المجتمع السوري. الدولة السورية لا يريدون دولة، يريدون أكراد ودروز وعلويين، وباقي في سوريا لا يعتبرونها دولة، يعتبرونها إقليم السنة أو سني. إذن هذه سوريا. طب انظر إلى الأردن، دولة أيضا تصنع علاقة مع، ما الذي يهددها؟ التهديد الأكبر على الأردن هو ما يجري في الضفة الغربية لتهجير أهل الضفة إلى الأردن، وتهديد بل هذه نزانم فهمتكم فهمناكم لي برداي داخفه مثلا اف جاميري كو انا هوند بينن دفي دنيا ده جينا نمايا بكبي جترسا إسرائيلي جيتونه خاتي دا وشيره خاتيه بفي حالي قوي بريشان جف لكردان دخواه كردان تهديد تكيه ام سوريا نادم پرچکرن اکرات ها اکرات uzan gotuna ekrat hakaret ki Kurdaya yani normal مروفين çiyayı jirat bejin ekrat bana hami zibidine bana hami insanın hakikaten yani bilingane sen berdayne mesela çete gibi bir şekli heye tu çete gibi bir şekli çavat karibi ki Arap و لهمبري bir vakti teb koşi tu Araba da giri hemberi xwe yani fırqa viye u colan itine mesela vaya anha lehember İsrail'i karşı ted koşe dosti vi colani jî anha mesela bi colani de mesela Kurta bi colani rebiye yek colani bi İsrail'e re hevkarî çêkiriye lehember viya lê çi dibe bila bibe nakokî wan meselê wanê navxweyî bi qasî dunyayekî mezin be jî wextê mesele dibe Kurd ew dibin yek çete dibin yek Türk dibin yek Arab dibin yek acayip tiştekî tiştekî fehm nekiriye yani nava xwe de tijî problemê wan e mesela keça Saddam Hüseyin ya çiş Kurda dixwazî ya ê ku bavê te anîn xwarê mesela ana keça Saddam nişanê vebin keça Saddam Hüseyin ê ku bavê wî hilweşandan anîn xwarê Ereb bixwane Erebê Bexdayê bavê wî hilweşand yani ne suçê Kurdan e ana jî hatine lehember Kurdan tifaqê çê dikin bi colanî re yani mirovên derdora colanî ê zemanê berê bavê wî hilweşandin çi bû ew jî hatin kirin mesela ev çend roja em çi dibêjin ya Ereb ji alî Erebistana Siûdî ve hatin kirin êl û eşîrên Ereb ji alî dewleta Tirkiye ve hatin kirin ama cara yekem ninekî tiştekî wisa çê dibe tenê lehember Kurdan ev însan ne hatine kirin kî di karakterê wan de ev heye binêrin Qadafî dostekî Kurdan bû ne ê ku xiyanet li Qadafî kir kî bûn mirovên derdora wî bûn Erebên derdora wî bûn hatin kirin dan pê wî nava bajêr de girtin lînç kirin bi hewayekî ibretwarî kuştin ve heqaretekî mezin e li serokê xwe kirin ya nava Ereba da yek carekî însanekî maqbûl hat dünyaya Qadafî diktatör bû despot bû ama qet nebe camêr bû yani di mesela Kurd da camêr bû şövenîst nebû inkar netkir hebûna Kurdan tam berovajî got dibin vê tewa îlahî de bila Kurdistanekî jî hebe ma çi tê de 22 dewletê Ereba hene 5-6 dewletên Tirkan hene bila Kurdistanekî jî hebe yani gotina wî meşhûr e tenê carekî na pir caran ev gotin gotiye îja anîn kuştin lînç kirin rencîde kirin kî kir Ereban bixwe kir milletê Ereb da pêwî dibin navê buhara Ereban ya sexte de Saddam wî rojê rojnamevanekî şahidî dike li Bexdayê bîye di sala 2003 de herhalde yan ji beriya wî tam tarîxa wî nebîra min îja dibê em li Bexdayê bûn Saddam derket kolanan û filan bêvan yani dibe ku tarîxê de şaş bim lê wisa tê bîra min û hêza xwe nîşanda li ser xwe bû millet hemî çepikan dida slogan davetin ji bo wî dibe me got yani bi vî şeklî îmkana ku Saddam û derdora xwe hilweşe tunê pir bihêz xwe yad kir 24 saat derbas nebû ew mirovên derdora wî
پیکر صدام هلوشاندن صدام روی خواه وشارد پاشی دقله کی ده هات گرتن کی کر عربان کر ما کرد لبغدای هبون نه عربان بخواه کر عربان خواه فروش صدام جی آنی خواره سروکی خواه دنجی همی آنی خواره و بخواه جی تنده بون تو تشتکی جی آنها بوان انسان را امراد بن دکبن نوا پیواجوه که دموکراتیک بونه دو جوارا بس کر yani demokrasi ده şivan de küfre yani ci kanuna xwedêle şeriat ci kanuna xwedêle ev insan radbe demokrasiye pêktîne çawa mümkün e ev insanê ku 4-5 jinî wî hebin û li gorî Qur'anê ji xwe re weke ferz bibîne yan jî weke heq bibîne tê demokrasiyê wekeviya jin û mêrê çawa qebûl bike ya mêrik cariyê wî hene cariyê wî heye ya insanê ku cariyê wî hebin insanê ku hatibe bi sedan jinê te destanî be ser jinên Kurd biribe di bazara da firotibe çawa dikare wekeviya jin û mêr qebûl bike çawa dikare ku cariya wî bibe rêveberê malbatê ev insanê çöplûk in yani ji van insanana insan dernakeve yani ne mümkün e yani nabe yani ez heqaret li Araba dikim na ez behsa mantaliteyekî dikim ew mantaliteya ku di nava vê civakê de bicih biye ez tenê behsa Araba dikim na ew civaka ku li Başûrê Kurdistanê rabû ser piya piştgirî da colanî û mirovê wî aynî mantiq e aynî zihniyet e ez behsa milleta nakim ez behsa zihniyetê dikim ew zihniyet kevneperest e li Bakurê Kurdistanê jî heye binêrin Filîstînî wextê bûn mağdur 100,000 insan Diyarbekirê li Batmanê rabûn ser piya ne 100,000 insana ka îro li ku derê ne Kobanî 23 roje tî û birçî ye yek însanekî rabû ser piya na Keça Saddam me çi gotibû bi şarara civîn pêkaniye piş perdeya wê civînê henekî eşkere biye dixwazim bu ara par vê bikim hevan Keça Saddam Hüseyin Rakhat Saddam Hüseyin bawekî veşartî bi serokê hikûmeta Demkiya Sûriye Ehmed el-Şarara hevdîtinekê pêkanî. Hevdîtin bi pêşengiya İngiltere bi beşdariya İsraîlê hatiye kirin. İsraîl ne emînim li İngiltere erê. Malpera Fox Press ya Erebî ragihand ku keça serokê berê ya rejîma Baasê ya Iraqê Saddam Hüseyin bi navê Rakhat Saddam roja 16 çile li Şamê bi Ehmed el-Şarara dibin çavdêrî û kontrola İngiltere û Urdunê de hevdîtinekê pêkanîne. Di wê hevdîtinê de Wezîrê Karûbarê derve yê serokê îstixbaratê yê hikûmeta Demkiya Sûriye Esad Şeybanî du karsazên Urdunî heft eskerên rejîma Baasî ya berê amade bûne. Armanc çi ye di van hevdîtinan de avakirina hêzekê mezin ya weke Daişê ye. Li gorî agahiyên ku ji civînê hatine bidestxistin, Rakhat Saddam û şara di çarçoveya plana ku ji aliyê îstixbarata İngiltere ve hatiye pêşxistin, amedekariya avakirina hêzekê mezin ji çeteyên Daişê navî wî dikin Fedayiyên Saddam û komên Sünnî yên radîkal. Hêzekê wisa tê avakirin. Armanc ew e van hêzan bişînin embarê. Ji bo çi? Ji bo ku li dijî heştî şehbî komên alîgirê Îranê yên li Iraqê şer bikin. Ev plana ku beriya mehekî em li ser axifî bûn wextê ku hêzên Şamê, çeteyên Şamê, çeteyên dewleta Tirkiye êrişê ser rojava kirin, armanca wan çi bû? Ev çekdarên Daişî bidin berdan, wana derbasî Iraqê bikin, ji wan komên çete ava bikin li hember hêzên Şiî yên li Iraqê. Anha behsa Kurdan nakin. Lê Hakan Fidan wan li hember Kurdan bikartîne. Hûn ê bibînin, ew ê bikarbîne.
êdî Kurd teslîm dibin yan li ber xwe didin. Rêya sêyem tune ye. Lêhevhatin tune ye. Lêhevhatin tune ye. Yani armanc ew e vana bişînin Iraqê herema Embarê. Civîn bi navê saeta sıfır hate binavkirin. Nêzî 2 saetan dewam kiriye. Civîna ku niha em behsa wê dikin. Hin wezîfe di wê civînê de hatin diyarkirin. Di civînê de li ser pêşniyaza İngîltere û Urdunê ji Ehmed el Şara hate xwestin ku baregeh û deverên fermî ava bike. Ji bo çi? Baregehên askerî ava bike. Ji bo çi? Ji bo parastina alîgirên Rekhan Saddam û Partiya Baasê. Ev însanên alîgirê wê werin wê derê perwerdeyî bibînin, divê ev însan werin parastin bi şiklekî. Li gorî agahiyên hatine bidestxistin di qonaxa ewil de wê 25,000 çete bêne amade kirin. Armanca vê hêzê ew e ji herema Embarê heta Rojavayê Iraqê û deşta Musulê bixin bin kontrola xwe, veguhestina çeteyên Daişê ji girtîgehên Sûriyê bo Iraqê jî perçeyekê vê planê ye. Tê îdia kirin ku ev herem ji aliyê dewletên Yekbûyî Amerîkayê ve ji bo van çeteyan hatiye amadekirin. Ev plan ji bo Iraqê bi taybetî ji bo Şîeyan wekî gefeke mezin tê dîtin. Ji ber vê yekê bi leşker bi rayedarên berê yên rejîma Baasê re hevdîtin niha têne çêkirin. Di van rojên dawiyê de hin kes endamên malbatên nêzê Saddam hatin binçavkirin jî li Iraqê. Artêşa Iraqê heştî şehbî aniha amedekariyan dikin. Serokê Partiya Rizgariya Neteweyî ya Sûriyê Muhammed Muwalid civîn piştrast kir. Yani got keça Saddam, Colanî û Esed nizanim Şeybanî û ku li Kurder hemî serçete ne bi hevra civînekî li dar xistine rast e. Ragan Saddam piştî hevdîtina Bişara ra li Şamê bi şandeya İsraîlê re jî hevdîtinekî pêkanîye. İngîltere ji xwe re dike hedef ku hevsengiya hêzê li heremê biguherîne. Armanc çi ye? Yani armanca jinûva vejandina Partiya Baasê û Daişê ew e ku li Iraqê şerekî navxweyî bide dest pê kirin. Armanc qelskirina bandora Îranê ye, qelskirina komên girîdayî Îranê ye, têkbirina projeya Hîlala Şiî ye. Ev yek jî kontrolkirina Embarê digire nava xwe, da ku pêşî li belavbûna bandor tesîra Îranê ber bi Derya Spî ve bigire. Ev plan ji bo milletê Kurd xeteriyên ciddî çêdike. Niha vejîna van hêzan tê wateya dubarekirina şer û erê. Yani ev rewşa ku milletê Kurd di nav de bû di sala 2014 de bi vê rewşê re bi jinûva vejandina Daişê re avakirina vê artêşê re dixwazin milletê Kurd vegerînin sala 2014. Ev plan gefê rast li ser Şengalê dixwe. Her wiha çavleriyek û şaneyên Daişê li Kerkûkê, Beyciyê, jinûva derkevin holê, Kerkûk dikare carekê din di bin gefa êrişê de bimîne. Hêzên Kurdan ku îro karibin biçin Kerkûkê biparêzin heye gelo. Hêzên Kurdan ku bikaribin biçin Şengalê biparêzin, Mexmûrê biparêzin heye tune ye. Em ê çi werin parastin? Niha hêza me ya tehdîtê li holê nema. Tune. Çünkü şer qedexe ye ji bo Kurdan nedî. Xwe parastin qedexe ye. Kurd nikarin xwe biparêzin. Di destê Kurdan de aniha heye tune hêza gelmaye. Yani hêza Rojava ancak xwe biparêze. Ew jî bikaribe yani aniha heremê Rojava.
هێزا ئانها mesela hevanno ev çiye nişanê ve didim ewsa derket pêşiya min veya şervanên Qesedê ne êdî ji bajarên mezin ve dikişin diçin baregehên xwe. Yek ji tiştê ku li Rojavayê Kurdistanê min fehm nekiriye mesela Rojavayê Kurdistanê ji vê peyvanê min çi fehm nekiriye hevan da. A mesela keça Sadam ez ê ji we re bêjim. Deqekî? Na mesela keça Sadam ew xwase. Na ev plan ji bo gelê Kurd xeteriyên ciddî çê dike me gotibû ka ez vê temam kim ez ji bîr nekim gotina xwe hevan me gotibû vejîna van hêzan tê maneya dubarekirina şert û mercên sala 2014 ji bo miletê Kurd. Ev plan tehdît gefê rast li ser Şengalê çê dike. Çav li rêyek û şaneyên Daişê yani ev çeteyên Daişê li Kerkûkê, Beyciyê, ji nû derkevin holê. Kerkûk dikare carekê din bikeve bin gefa êrişê. Aliyekê din yê planê guhertina demografîk e. Yani Kurdan ji herêmê wan derbixin, Ereban li wê derê bicî bikin. Ev dikare Kurdên Kerkûkê, Maxmûrê, Tûz Xarmûtiyê, Tûz Xurmatû deverê nakokî lê hene bixebin xeteriyekê mezin êrişên komî wê werin çê bikin. Yani komkujî dikarin derkevin holê. Li gorî çavderiyên siyasî eger plan neyê rawestandin, tevdîrên pêwîst eger neyne girtin, dibe ku di hikûmetên Iraq û Herêma Kurdistanê de bêîstiqrarî hilweşîneke ciddî çê bibe. Hêzên Kurdî divê acîlen bibin yek û li her derê Kurdistanê çi qas heye divê artêşa xwe aniha çê bikin. Eger nebe pir zehmet e. Silêmaniye, Hewlêr, Duhok hemî dibin tehdîtê de ne. Êdî îjab nake PKK bikin bahane. Belkî însanê mîna Hakan û Tayyip Erdogan PKK bikin bahane lê armanca wan e esas hilweşandina statûya hêyî ya Başûrê Kurdistanê ye. Hevan tiştek ku mixwase ji we re bêjim tiştek ku ez fehm nakim niha peymanekî heye di navbera Qesedê û hikûmeta Şamê de. Li gorî vê peymanê hikûmeta Şamê herêmên petrolê dixebin kontrola xwe. Li gorî vê peymanê deriyê Sêmalka jî di nav de hemî deriyên din ve bikevin bin kontrola Şamê. Tenê deriyê Sêmalka wê memûrên Kurd bimînin lê dîsa jî pasaport û virda wê de di kontrola Şamê da be. Balafirgeh di kontrola Şamê da be. Vana xalên peymanê ne. Lê xalên din ê peymanê çi ne? Dibe askerên Şamê, çeteyên Şamê 10 kilometre vekişin ji gundên Kurda. Şervanên Kurdan jî vekişin 10 kilometre ji wan herêmên şer û ji nava bajar derkevin. Niha em dibînin ku li Kobanî dibin dorpêçê de çeteyên Şamê êgirêdayê dewleta Tirkiye venekşiyane. Gundên Kurda dagir kirine. Kurdên ku koçber bûne nava Kobanî venegeriyane ser mal û milkê xwe. Yani halên peymanê ê acîl ê mirovî pêk nehatiye. Mesela dorpêça ser Kobanî ranebiye. Li gorî peymanê divê rabiya. Ya ez rêveberên Rojavayê Kurdistanê ji ber vê yekê fehm nakim. Çima tu tiştên acîl weke şert dernaxî pêş û tu rê didî wan çeteyan ji bo were nava Qamişlo ji bo derbasî Remêlanê bibe. Yani kî wan petrolan vedixwe? Terek ku ew petrol acîliyeta wî çi ye? Wextê ku ew însan telefonê te dikin dibêjin em weke heyet dixwazin werin Remêlanê divê tu jê re bibêjî Kobanî li ser rêya te ye. Pêşî wan çeteyê xwe ji Kobanî vekişîne. Derî veke em bikarbin xwarin bibin ji wan însanê xwe re paşê were vê derê. Eger tu bi vî şiklî werî vê derê însanên me wê te pûr bikin. Te lînç bikin. Tiştekî wisa tune milletê me Kobanî 23 roj e tî û birçî ama ew çete tên wê derê digerin. Vê rewşî em nikarin qebûl bikin.
Ne mümkün. Ne mümkün. Yani mantık hemen kare kabul bike. Mantıka kişi ve kabul ke nizanım. Aciliyete wî çi ye? Ez bar dikim Ferhat Şamî do tiştekî wisa got yani. Got ji bo me evveliyet hene dibe pêşî ew werin bi cîhanê. Pêşî rewşa mirovî. Eybe ya. Hêzên navnetewî dewletan ji xwe re esas digirin. Qesedê anha bi hêzên koalîsyonê re di tekoşîna li hember Daişê de cî digirt. Anha êdî çû. Anha êdî Şam. Bawekê fermî bû endama koalîsyona navnetewî. Sûriye bawekê fermî bû endama koalîsyona navnetewî ya li dijî Daişê. Erebistana Suedî, Amerîkayê dohla Riyadê civîna koalîsyona navdewletî ya li dijî Daişê pêkanîn ku têde nexşareya nû ya şerê li dijî terorê hate guftûgû kirin. Koalîsyona navnetewî piştgiriya xwe ji bo peymana ku di navbera Şam û Qesedê de hatiye îmzêkirin nîşan da. Li gorî daxuyaniyê koalîsyonê pesnê qurbaniyên Qesedê dane di şerê li hember Daişê de. Ev hemî formalîte ne, tiştekî wisa tune. Ev hêzên ku aniha qaşo li hember Daişê tê dikoşin, aniha Daişekê nû ava dikin. Yani mesela gava di mijara çi bû? Qîza Saddam dibin çavdêriya İngîltere, Ürdünê de aniha çi dikin? Daişekê nû ava dikin li hember Kurdan û heştî şehbî. Binirin, nakokiye binirin. Aynı hêz dibêjin dibin navê tekoşîna li hember Daişê de endamên berê yê Daişê Ehmed Colanî dikin endam ji xwe re. Bi van hêzara me rû çawa dikare bimeşe? Mesela Hakan Fidan dibêje heştî şehbî wê li ser navê me êrişê Şengalê û Maxmûrê bike. Aynı Hakan Fidan di nava hêzên koalîsyonê de ew ê êrişên heştî şehbî jî bike. Yani acayip nakokî hene. Yani weke du kamp tune ne. Mîna zemanê berê şer heye, tu li kîjan aliyê cih bigirî duê dirê de li hember hev şer dikî. Tiştekî zelal heye bû. Aniha tiştekî wisa tune ye. Mesela Daeş heye, endamê Daişê hene. Qismekî wan di nava Heteşê de cih digirin. Qismekî wan di nava çeteyên dewleta Tirkiye de cih digirin. Qismekî wan li Iraqê ne. Qismekî wan hepsê da ne. Belav bûne. Acayip tiştekî yani. Heştî şehbî jî bi vî şeklî ye. Heştî şehbî dibin kontrola dewleta Tirkiye'de ye qismekî wan, yani didin distînin. Qismekî wan jî dijberî Tirkiye ne. Em Kurd jî belkî wisa ne, haya me jê tune nizanim. Yani em Kurd jî ji ber ku aniha bi siyaseta Kurdan de jî mêjiye mesekî niye, nagire yani. Derekî de wextê ku mantık tune bû, bi rêva naçe. Bêmantiqî heye. Yani ji bo wî dibêjim. Mesela me evveliyetê xwe tevlî hev kirine. Çîrokekî min ê li ser evveliyetê heye, ez paşê ji we re dibêjim, rojekê din ez ê ji we re bêjim. Yani pêşî di jiyanê de mirov çi bike? Giringî bide çi û paşê giringî bide çi? Ji evveliyetê heta dawî. Wextê ku tu berova jî çêbikî, mana heyata te namîne. Armanca te tevlî hev dibe. Me çi gotibû? Niha ev civîna Erebistana Suedî û Amerîkayê doh li Riyadê pêk hatiye. Yani spasiya Qesedê dikin, qurbaniyên Qesedê bi bîr tînin. Xalên herî girîng ên ku di civîna li Riyadê de hate pesendkirin ev in. Qebûlkirina Sûriyê wekî endama not ya koalîsyona navdewletî, veguhestina bilêz a girtiyên Daişê ber bi Iraqê ve vegerandina welatiyên biyanî, yani çekdarên berê yên Daişî û malbatê wan li welatê wan were vegerandin. Li ser siberoja şerê li dijî Daişê berdewamiya hevahengiya bi Bexda û Şamê re ya süper komedye ve ya trajikomik. Mesela dibe di siberojê de şerê li hember Daişê dibe em ê bi Bexda û bi Şamê re em ê bikevin nava hevgirtinekî.
piştî çend mehêdin ev şerê li hember Daişê dibe şerê li hember Heştî Şehbî. Hûn ê bibînin. Rola Iraqê û mazûvaniya Siûdiyê. Berpirsên parastinê yên koalîsyonê ji bo serkêşiya şerê Daişê û destpêkirina çekdaran û desteserkirina çekdarên wê destxweşî li hikûmeta Iraqê kir. Veguhestina girtiyan ya Bexdayê wekî pêngaveke bingehîn ya ji bo ewlehiya herêmê hate wesifkirin. Ji bo mazûvaniya civînê jî ji bo rola wê ya li dijî terorê jî Spasiya Erebistana Siûdî hate kirin. Hevan no Şêx Mûsa Ehmed diaxife. Em hinekî guh bidin wî. Şêx Mûsa Ehmed berpirsê koçberan ê Rojavayê Kurdistanê ye. Binêrin, ka çi dibêje? Teqekî. A bi vî şeklê. Binêrin. Mamoste Şêx Mûsa Ehmed dibêje mal û milkên Kurdan diyarî xizmê xwe dikin. Deqekî ev guherî. Tamam. Bi vî şeklî hevanno. Ez hema zû ji were bixwînim. Berpirsê karûbarê koçberan û kampan ê Rêveberiya Xweser Şêx Mûsa Ehmed ragihand ku li Rojavayê Kurdistanê malên Kurdan hatine telakirin, çekdar al û milkên Kurdan didin mirovên xwe. Şêx Mûsa Ehmed her wiha ragihand ku êrişeke hovane li dijî xelkê Rojavayê Kurdistanê hatiye kirin. Hejmara koçberan gihîştiye nêzê 300,000 kesî. Wekî din Şêx Mûsa Ehmed beşdarî bültena Rûdawê bûye. Di wê derê de vîdeoyê jî heye, naxwazim vîdeo bi were parve bikim. Ez çend gotinî wisa bibêjim de ji bo mesela wext dibe çekdarên hikûmeta Demkiya Şamê bawekê nijadperestî nêzîkê Kurdan dibin. Gelek binpêkirnên giran li dijî sivîlan pêk dînin. Di derbarê hejmara koçberan de got yani li gorî agahiyên netewên yekbî 370,000 kes koçber bûne. Li ev kêm ev agahiyên nerastin. Li gorî agahiyên me hejmara rast du qatê wê ye. Yani nêzî 300,000 însan koçber bûne. Di nava axa Rojavayê Kurdistanê de. Wekî din ragihand ku ji bo tespîtkirina agahiyên rast û hûrgilî komîteyeke hevbeş di navbera Hêvasora Kurd û Rêveberiya Xweser de hatiye avakirin. Ew di demekê nêz de encamê xwe eşkere bikin. Wekî din berpirsê karûbarên koçberan balkişan ser krîza li Kobaniyê jî dibe niha nêzîkî 200,000 koçber li Kobaniyê hene. Ji vê hejmarê tenê 350,000 kes ji Reqayê koçber bûne. Wan berê xwe dane Kobaniyê. Li dehan gundên başûrê Kobaniyê komkujî hatine kirin. Mal û milkên Kurdan li Reqayê hatine talankirin. Ber bi Îdlibê ve hatine birin. Li aliyê din xelkê Hesekê ji ber tirs û metirsiya şer neçar mane ber bi bajarên Dirbesiyê û Derêkê ve koçber bibin. Kobanî niha derawşekê pir zehmet daye. Av tunê, elektrîk jî doh bi şev hat, ew jî çend deqe, ew çend saetan bajû em nizanin. Elektrîk hêjî li qismekî mezin ê Kobaniyê tune ye. Çekdaran amûrên şîrketa înternetê, jeneratorên bircên pêwendiyan dizîne. Ji ber vê yekê jiyana rojane hîn jî giran e. Di derbarê vegera li serê kaniyê de jî got hinek malbatên Ereb vegeriyane serê kaniyê lê eger vegerinekê bi kom û yani hîn vegereke komî rêxistinkirî çê nebiye. Yani ferdên Ereb vegeriyane qismekî ji wan lê Kurd na. Ji bo vê yekê divê di çarçoveya peymana Xesedê û hikûmeta Demkî de gavên pratikî bêne avêtin. Şêx Mûsa Ehmed wekî din spasiya dezgeha xêrxwaziya Barzanî jî kir. Ew jî xwedî pêwendiyên navdewletî ye di krîzekî de rolekê giring lîstin alîkarîşan li Rojavayê Kurdistanê. Di vê naberê de ya Kanal 8 wan jî pir kamyon şandiya. Mesela Rûdawê
yani ji sedu heştiye kamyon tırt ji alîkarîşan televizyona Kanal Heşî sedu sî tir zêdetir dodî min hebû min ji bîr kir nîşan bidim şand Rojavayê Kurdistanê. Heqeten mala wan ava acayip tiştekî ye. Niha evan ev meseleya ew ê mesela Epstein ez çend gotina em behsa wî bikin deqekî Mesut Barzanî û Bafıl Talabanî dicivin di bültenê pêş me de ez ê behsa wan bikim. Nava mesela Epstein deqekî fotoğrafekî wan hebû min dixwast ez bînim ser ekranê ez dixwazim bi çend gotina behsa wan bikim ev mesela Epstein ê ji we zanin ê ji we nizanin deqekî li ku dirê bû min ji kîjan ajansê girtibû tamam tê ez ê aniha bibînim. Mesela cîhanê da deqekî hevan min zû de ez dixwazim vê meselê bu ara şîrove bikim lê ji ber ku meseleyekî pir qirêj e yani ya rastî min ceseret nekir ez bikim navê çünkü tiştekî wisa ye hevanna tiştekî wisa ye aqlê însana nagire yani ev canika ku hûn li ser ekranê dibînin veya jina Epstein e jina wî ye yani navê mêrik Jeffrey Epstein ev jî hevjîna wî ye jina wî ye û dî jinûmerê hevin hevkarê hevin şîrîgê hevek karin karê wan pir qirêj e yani bi qasî ku spor dibêjin aqlê me têrê nake aqlê me têrê nake em behs bikin mesele zarokên piçûk in heyeta wan e û namûs e û tişt e û tecavûz e û îja kî dike serokên dewletan hemî mirovên navdar mirovên alim zanyarên ku Kurd ketine bin tesîra wan navê wan jî heye di van lîsteyan de ez hene behsa navan nekim ji ber ku mesele pir zelal e jî lê ez naxwazim bibe malê me yani îja ev kesa ev hevjîna Jeffrey Epstein aniha di hepsê de ye 20 sal ceza lê hatiye birîn ji ber meseleya ku pitika firotiye zaroka firotiye ama ji bo çi firotiye hem ji bo wana ji bo kimyeyekî di wan de heye û hem jî ji bo meselên bêexlaqî ew pitik firotine û Trump jî yek ji wan e ev Tom Barak jî yek ji wan e îja ji bo xwe giravekî avakirine diçin wê giravê de disekinin bi saetan bi rojan bi helîkopterê taybet diçin wê dirê û çi qirêjî heye di wê giravê de tînin serê wan pitikan serê wan keçikên biniya 18 salî re îja aniha Jeffrey Epstein di hepsê de bû ya hat kuştin ya bi xwe xwe kuşt ev Jeffrey kî ye kesekî ye ku ev meseleya ku min ji we re behs kir organize kiriye ji her derê dünyayê zarokên 12-13 salî keçik tîne pêşkêşî van serok dewletan dike zarokên bebek jî tîne û ji maddeyek ji bi tirsandina wan bi îşkencekirinê mesela zarok hene bi îşkencekirinê kimyayekî di wan de peyda dibe bi wî kimyayê ev serokên dewletan û ev sapix
خپی خودی دکن یا جی پی چرمی خواه سر راست کن از نکی من نوا مسیره اف جنک جویش تی سوش بار کرن او میری خواه ایجا میری و جفری اپشتین هات کشتن ده حبسی دا یعنی جی بخواه خواه کشت ایجا نه او ساقه حاکم جرا دبی وره خواه ifade بکه وره و مسئله جمره اشکره بکه کی جان سروکین dünyayı şirgi vene bu arada xebitin ki jan artist, aktör, aktris bu arada xebitin eşkere bike. Ew jî dibêje bila Donald Trump ji min re efû derxe ez werim. Navê wî Ghislaine Maxwell-a hevkara serekî ya Jeffrey Epstein'e ara gihand ku ew amade ye her tiştî eşkere bike lêbelê eger serokê Amerîkayê Donald Trump ev vê jê re derbixe. Maxwell-a 64 salî ye niha ji ber bazirganiya zarokan cezayê 20 salan ê zîndanê lê hatiye birîn. Ji aliyê Komîteya Çavdêriya Encûmenên Nûneran ve ji bo lêpirsîna li ser pêwendiyên wê yên bi Epstein re hatibû vexwendin. Lê wê mafê xwe yê bêdengiyê bikaranî bersiv neda tu pirsekî li Amerîkayê heqê te ye yani tu dikarî bêdeng bî. Serokê Komîteya Çavdêriyê James Comer bê hêvîbûna xwe ya ji helwesta Maxwell nîşan da got wekî ku dihate pêşbînîkirin Maxwellê bêdengî hilbijart, neaxivî, gelek pirsê me li ser wan sûçan hebûn ku wê û Epstein û hevkarê wan kiribûn. Niha hevkarê wan kî ne? Serokên dewletan hene di nav de. Parêzerê Maxwellê yani ev canika ûnan li ser ekranê dibînin David Marcus di daxuyaniyekê de rêyekê din da ber kongrê. Dibe eger ev komîte gelê Amerîkayê bi rastî dixwazin rastiyên rast bibîsin wê demê rêyekê zelal heye xanim Maxwell amade ye biaxife lê bi şertê ku ji aliyê serok Trump ve ev û jê re were derxistin. Parêzerê Maxwellê her wiha got Donald Trump û serokê berê yê Amerîkayê Bill Clinton ji her karê şaş bêsûçin. Tenê Maxwell dikare sedema vê yekê zelal bike. İja ev hûn zanin Bill Clinton jî Donald Trump jî her du jî dostên Jeffrey Epstein bûn. Ew ê sûcdar ku hat kuştin. Yan jî bixwe xwe kuşt. û ev canik jî. Ew Trump hevû dû xweş nas dikin. Bi hev re di nava aynî karan da bûne. Ji aniha li Amerîkayê bahozekî siyasî heye. Dikarin normal Donald Trump ji ber mesela îtîbarê ji wezîfê bigirin. Tom Barak jî bi aynî hewayê. Wezareta Dadê ya Amerîkayê bi milyonan belge wêne vîdeoyên veşartî yên tekildarê lêkolînên Epstein belav kirin. Ev bûn sedema qeyraneke civakî. Komîteyê Bill Clinton, Hillary Clinton jî ji bo şahidiyê vexwendine. Donald Trump ku berê hevalekê nêz ya Epstein bû heta niha ji aliyê vê komîteya kongrê ve nehatiye vexwendin. Niha Maxwell ev canika ser ekranê hûn dibînin tekane kes e ku heta niha di doza Epstein de baweyekî yasayî hatiye ceza kirin. Jeffrey Epstein bi xwe di sala 2019 de dema li benda dadgehkirinê bû li zîndaneke New Yorkê mirî hate dîtin. Gotin xwe bi xwe kuştiye. Niha çima hişê me nagire ew qas bêexlaqî mesela me li ser ekranê çi nivîsiye me gotiye sînorê bêexlaqî. Hevan no. Sînorê exlaq heta ku dirê? Mesela vê dünyayê de tu çi dikarî bikî heta ku dirê? Tu dikarî her tiştî bikî heta ku te zerar da însanekî. Azadiyê te heta wê derê ye. Sînorê exlaqê te heta wê derê ye. Wextê ku te zirar da însanekî wê derê dibe tu bisekî. İja vana ne wisa ne? Mesela normal dagirkerên me çima bêexlaqin?
çima fırqa dagirkerên me û van insanên ku tecavüzê zaroka dikin fırqa wan çima tune? Çünkü rêveberên dewletên me hevano, dewletên dagirkerê me wan jî talîmata kuştina zarokan daye. Veya bêexlaqiyekî pir mezin e. Çünkü tu zirar didî insanên hemberî xwe, insanên bêgune. Suçekî wî hebe muhaqqaq dibe were mehkeme kirin. Eger rêveberê dewletekî, şaxisekî, askerekî bê suç nebêjim, bê pirs û bê mehkeme zirar bide te veya bêexlaqî ye. Di mesela jin û mêrtiyê ji de cûse ye. Yani wextê ku tu mesela diçî ja awxisa zarokê xelkê dizîne anîne Amerîkayê. Ja dibêjin ji Tirkiye jî pir zarok dizîne. Yani pir ecêb in. Yani hişê me çima nagire? Çünkü em mîna wana nafikirin. Em dibêjin muhaqqaq ne rast e ama hemî jî rast e. Ji Tirkiye jî ji deverên cudayê dunyayê jî zarok dizîne birnewê derê û ew zarok aniha wendan e. Zarokê wenda ji wê derê derdikevin. Gelek spas dikim textê wan mala te ava. Mamoste hûn here bin. Gelek spas dikim ji bo alîkariya we, ji bo hebûna we. Ez xatir ji we dixwazim saetên pêş me de eger tiştekî zelal çêbibe nû çi hebe ez ê ji we re pêşkêş bikim. Ez bawer dikim vê êvarê eger ronî ruha nexweş nebe, çünkü du êvarê nexweş bûn, normal me bername dikiribû çêbikira. Birînî wî hene hêjî. Hakikaten birînî wî ji ber şerê Kobaniyê hêjî birîndar e. Îja van demên de wê de hin insanên berdayî nav wî xistine lîsteyekî weke muxalîf nîşandine, weke muxalîfê vê tevgerê nîşandine. Halbuki xwe mirovê vê tevgerê ye. Yani gaziyê ya, gaziyê vê tevgerê ye. İja insanê anîne xistine lîsteyekî baş e yani pir mesele ne de, pir ne mesele ye. Pir xemayîn ne ama dîsa jî hinekî stres çêbû yani. İja îşev mîvanê min e, em hinekî behsa meselên siyasî bikin, çi heye, çi tune, ew çûwal mesela dinêre. Baş e. Lê êvarê beriya bernameya min û Ronî Ruha ez ê bültenekî ji we re pêşkêş bikim. Bi hêviya rojên xweş azad, dem baş e van min.